بینەڕێن هەژاد ماوە خۆش بە کێف خۆشم جارەکە دی لەگەڵوە بم بۆ پێشکەشکردنا بەشەکێ ji pirtûka xwe ya binavê Melayê Cizîrî Şêxê Aşiqane vê carê em ê armanca Cizîrî bibîn. Diyar e ku armanca Melayê Cizîrî her û her ew bû ku bigihêje yara xwe, jiyana xwe hemû bo vê mebestê terxan kiribû, dinya hemû jê re nexem bû eger yara wî li bayê wî be. Ji ber xweşiya jiyanê bi evînê geş dibe û piştgiriya yarê hêzek mezin dide mirov. Êdî eger dinya hemû jî dijmin bin bo mirov nexeme ji ber ku dilê yarê li ba mirov e. Di vî warî de Cizîrî dibêje leşkerê alem meger yekser te dijmin bin mela xem bi mûyek nakişînî ger te dîlber yarî bit. Mîrî û padîşahî mûyek li nig melayî nadim bi milkê alem yek zerreyek înayet. Dibê leşkerê alem meger yekser te dijmin bin mela xem bi mûyek nakişînî ger te dîlber yarî bit. Mîrî û padîşahî mûyek li nig melayî nadim bi milkê alem yek zerreyek înayet. Di vir de wateya va herdû malika em ê bêjin. Dibê eger leşkerê cîhanê tev dijminê min bin jî ji min re nexeme ku dilê dîlbera min li ba min be. û dema dibêje mîrî û padîşahî mûyek li nig melayî nadim bi milkê alem yek zerreyek înayet. Dibê mîrî û padîşahî nirxê wan nirxê mûyek tîne li nig min û yek guhdana ji bal yarê ve nadim bi cîhanê tevî. Dinya tev ne di bala Cizîrî de bû û gewher û semyanê dinê li nig wî bê nirx bûn. Ji ber ku ew di cîhanek giyanî de di cîhanek ruhî de di alemek ruhî de jiyana xwe dibûrand û roj bi roj giyana wî ber bi bala ve diçû û bi vê yekê dilxweş û şad dibû, lewra bang dikir û digot: gewher û gencên melê husn û cemala dîlberê sed teala Allah tebarek ev çi husn û celwe ye. gewher û gencên melê husn û cemala dîlberê sed teala Allah tebarek ev çi husn û celwe ye. Wateya vê malikê dibêje gewher û gencîneyên melê ciwaniya yarê ye. Sed spas bo Xuda ku çi qas şîranî û nazikî daye dîlberê. Yezdanê dilovan ciwanî û evîn kiribû para Cizîrî û Cizîrî jî jiyana xwe bi evîn û eşqê dibûran û rêya evînê berneda ji ber ku jiyana bi evînê xweş dibe, xweş û ronî dibe. Di vî warî de dibêje ruhniya çavên melayî xaliqê husna te dayî hub tenê damin gedayî husn û hub yek çeşne ye. Ruhniya çavên melayî xaliqê husna te dayî hub tenê damin gedayî husn û hub yek çeşne ye. Wateya ve herdû malika dibêje tu roniya çavê minî Xwedayê ku ev ciwanî daye te û evîn kir para gedayekî wek min û ciwanî û evîn her du yek cûre ne. Şepêla evînê min naçar dike ku ez gelek caran dîtina te dûbare bikim da ku ez kela dilê xwesar bikim û têhna dilê xwe bişkînim.
دوی واری ده دبیجه من توی مقصود جیجینه من جبر موجا اوینه صدکم دیدار و دینه مظهر بس زیده امینها جار دوا هر دو مال کا زیبیج من توی مقصود جیجینه من جبر موجا اوینه صدکم دیدار و دینه مظهر بس زیده واتیا با هر دو مالکا مرما من جینه هر توی و از هر و هر دخوازم تببینم جبر از لپیلا اوین سوار بوما داکو بدیتنا تا شاد ببم جبر وی که از بصد جاران دیدار و دیتنا تا دکم دزانم اب دوباره کرن دیتنان گلکه لی بێگومان تشتێکی سروشتیە بینەرن هێژا ئەv سەر ئارمانجا جزیری بوو تا جارێکە دی ئەم هەردوو بمینن di خێر و خۆشیێدا و خاترێوە